Di dan û standina her mirovekî de, di her warekî de ji warên jiyanê, rewişta wî di dawiyê de têde diyar dibe û awayê bersivdan û karvedanê li gel mijarê perwerde ku rêbaza ku ew di jiyana xwe de dişopîne eşkere dibe. Sosyal medya niha pencereya herî berfireh e ji bo diyarkirina rewişta wan kesên ku rûpelên wê bi kar tînin, ku çend hewldan hebin ji bo xweveşartin li paş kesayetiyeke nemûneyî, lê di dema karvedan û torebûnê de kesayetiya xwe ya rasteqîne nîşa xelkê dide, ew jî di riya belavok û komêntên xwe de li ser belavokên xelk û aliyên dî. Rêxistina pkk û alî û destikên ku jê derketine ta niha nikarîn kesên xwedanbingeh bixapînin û tevlî xwe bikin. Ji ber ku ne xwedan rêbazeke nemûneyî ne û ne jî karîn armanceke pîroz bi dest bixînin û ji ber wê yekê tenê kesên xwedan birjewendiyê kesayetî û yên astnizm di rewişta xwe de û yên dûr ji xwendin û rewşenbîriyê tevlî wê rêxistinê bûne. Û di her warekî de ew perwerdeya dûr ji reweştê di kesayetiya endam û alîgirên wê de diyar dibe. Gotinên çewt û xerab, sixêfdan anko xeber û û pir dûrbûn ji reweştê yên ku raserî namûs û rûmet û kerameta kesayetiyên sivîl û bêalî ji aliyê alîgirên pkk û destikên wê wekû PYD li jêr belavokên li ser rûpelên sosyal medya tên dîtin. Tenê jin jî ku dayikên ciwanên xapandî ne, yên riya pkk û aliyên wê yê dî girtine jî neparastî ne ji wê yekê. Ew jinên ku cergê wan ji bo zarokên wan yên winda şewitiye û hin ji wan jî dayikên şehîdan e. Di xwenîşandana dayikan de yên daxwaza zarokên xwe ji HDP'ê dikirin, dayikek cereksotî anko kezebşewitî daxwaza naskirina çarenivîsa kurê xwe dikir û hejmarek dezgehên ragihandinê ew vîdeo belav kirin. Li jêr wê hevpeyvîna ku li gel wê dayika ku eger heye dayika şehîd be, pîstirîn sixêf anko xeber hatin nivîsandin ji aliyê alîgirên pkk û baskên wê ve. Mîna gelek vîdeoyên dî yên rastiya wan rêxistinên şaş diyar dike ku bi heman awayî danûstandin li gel dibe û sixêfên pîs tên nivîsandin. Alîgirên pkk û baskên wê bi wê yekê bêhtir perwerde û reweşta xwe ya dûr ji kurdayetiyê nîşa xelkê didin.